Van rojana li Enqerê dîstikeka şano dîrokê cardim vedikole û behsa êşekê, êşa pevguherîna Rûm û Tirkan dike. Dema peymana Lozanê dihat hevdîtin di siyê rebendanê 1923 da peymana pevguherîna nüfusa Rûm û Tirkan jî hatibû îmzakirin. Li gorî vê peymanê ji Tirkiyê nêzîkî 2 milyon Rûm derbasî Yewnanistanê bûn. Ji Yewnanistanê jî 500,000 Müslüman hatibûn Tirkiyê. Derhener Yeşim Dorman di vê pevguherînê da trajediya ku li ser Rûman pêk hatiye bi lîstika xwe ya bi navê di yek walîzî da çi cih dibe ku balê dikişine ser vê bûyera dîrokî. Di peymana sala 1923 da Kristyanan koçî Yunanistanê Musulman jî koçî Anatolyayê hatin kirin. Ez bi taybetî li seriyê Yunanistanê an ku Roman disekinim. Yên ji axa xwe hatine koçberkirin êşa wan hiç xelas nabe. Ser vê koça bi zorê dema Rûm diçin Yunanistanê hest û romanên muzika rembertîko diafirîne. Bi taybetî Roman lê deverê bendergehên Esîna û Pîre di nav çadiran da rastî nexweşiyê tîfo, kolêra û muzîka rembetîko hatin. Ez jî balê dikişînim ser wana. Derhener Yeşim Dorman bi xwe li Amedê ji dayîk bûye. Li ber karê bavê xwe gelek deverên Tirkiyê geriyaye û xwe jî ji Amedê dihesibîne. Bavê min serbaz bû. Li ber wî jî em gelek şarê Anatolyayê geriyayîn. Xuşkên min li wan dera mezin bûn. Ez xwe ji Amedê dihesibînim. Di vê pevguherînê da hemû Rûman mal û milkê xwe li Tirkiyê hiştin û bes tenê yek walîzek tijêkirin û dan destên xwe. Di yek walîzê da çi cih dibe ku ew bûyera ku 8 sal berê pêk hatiye ana dilê temaşevanan li beramberî vê lîstikê xemgîn dike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.